Silav û rêz temaşevanê hêja, em di dersa kurdî de di bernameya Kurdî hîn dibim de dîsa li pêşberî we ne. Temaşevanê hêja di dersa borî de em li ser gotinên pêşiyan yê kurdan sekinî bûn. Me sê çar bername ji vê mijarê çêkirin. Lê bi rastî em dixwazin ku gotinê pêşiyan yê kurdî bêhtir bêne naskirin, bêne zanîn. Lewra di nav kurdê vî zemanî de zête em karin bêjin gotinên pêşiyan yê kurdan nayên bikaranîn. Însanê me yê biçekî ciwan jî va gotina pir nizanin. Em dixwazin vê di vê bernameyê de jî li ser vê mijarê bisekinin û înşallah em ê vê mijarê xilas bikin. Heval hûn jî bi xêr hatin. Na xêrê de mamoste. Çawa ne hûn baş in? Baş in hûn çawa in? Baş Xwedê ji te. Hesen tu jî bi xêr hatî? Berxwedar bî sax bî. Baş. Ser çavê. Belê me got çi? Me got em ê li ser gotinê pêşiyan ê Kurdan bisekinin. Belkî hûn bêjin me gelekî em li ser vê sekinîn lê bi rastî jî me niha dîsa got em bêjin ciwanê me, însanê me yê gênc, ev nifşê nû zêde gotinê pêşiyan yê Kurdan nizanê. Yanî ku em tiştekî dibêjin dibêje yanî xocam saqla samanın geldi zamanı bi tirkî dibêjin ew kurdiya wê nizanin. Na nabêjin kevirê havîna bavêjine kadîna ew nebihîstine belkî. Yan jî em tiştekî dî dibêjin dîsa dibêje xocam qalem qiliçtan keskîndir. Yanî li her demê li her derî wextê ku em bêjin gotineke pêşiyan lazim dibe ya tirkî bi kar tînin. Belê em dixwazin êdî erê ji bi tirkî çêtir xelk zanin ji ber ku me perwerdeya xwe bi piranî axlebe bi tirkî standiye yê tirkî çêtir zanin em dixwazin dîsa li ser gotinê pêşiyan yê kurdan bisekinin ji bo çandekê ji bo ziman gelekî muhîm in gelekî girîng in. Belê ez ê gotina bêjim binivîsim û ez ê maneya wê ji we bipirsim. Belê me got çi di kurdî de Di kurdî de gotinê pêşiyan. Belê, ez ê gotina pêşî bêjim. Konê pîrê. Konê pîrê xweştir e ji çi? Ji birca ji birca mîrê Cizîrê. Belê. Ev gotineke pêşê. Birc em karin bêjin ji bo qesrê em binivîsin ji we re. Birc. Bêjin çi saray Tirkî. Bi maneya saray. Kurdî dibêjin birc, qesr û eywan ve her sêka bi kar tînin. Belê başka pêveke hûn nizanin hê li vê dirê. Kon. Kon. Kon binivîsim. Kon çi ye? Em dibêjin çadir. Tirkî dibêjin çadir. Kon. Belê. Me got çi konê pîrê xweştir e ji birca mîrê Cizîrê. Çi ye maneya vê? Kerem ke. Yani tiştekî ya meriv bû. Belê. Ya te ye. Belê. Her tişt baştir e yani. He, jê xelkê çêtir e. Yani tiştekî min hebe ku bêqîmet jî bê, em bêjin bihayê wî kêm jî bê, ji tiştê xelkê yê bi biha yê ku em bêjin qîmet mezintir çêtir e. Yani lewra ew ya min e. Yani heqê min li ser wê heye. Ez nikarim wa tiştê dî bi kar bînim. Ji ber ku ev ya min e, ji ber ji her derî xweştir e. Yani însan bi malzemeyê xwe çêtir rehet dike, di mala xwe de çêtir rehet karê bixwe û vexwe û rûnê. Ne ye? Di malê xelkê de bê, di nav em bêjin karê xelkê de însan rehet nikare îşê xwe bike. Ji ber wê yekê em dibêjin her tiştê însan ji yê xelkê çêtir e. Belê, gotin çi li vê derê gotine pîrê pîr, nizanim çi ye? Yaşlı kadın. Yaşlı kadın an jî em bêjin jinika yextiyar ya pîr. Ji ber wê dibêjin pîr gelek cara jî di gotinê kevin de navê pîrê dibûrê. Yanî ev pîr mecaz e ne ku îlleh ji bo pîrekê. Ne wê mesela dibêje dibe mêvan li mala pîrê bûn, pîr li mala gund bû tişekî wilo wisa dibêjin. Yanî her dem navê pîrê di gotinê pêşiyan de zêde dibûrê. Belê li vê derê dîsa birca belek an jî birca mîrê Cizîrê bi bîr anîne. Ne wê ev jî di em karin bêjin di çanda kurda de gelekî hêja ye, gelekî muhîm e. Birca Belek qesra Mîrê Cizîra Bota bû, ew jî di herêma Kurda de cihekî girîng e. Ne wê bajarê Cizîrê û li bajarê Cizîrê jî Birca Belek qesra Mîrê Cizîrê heta di gelek strana de jî heye ne wê. Û bihîstî strana Birca Belek? Na. Ne bihîstiye? Mînak Oy bide. felek felek sicarî felek kanî Kurdistan ew Birca Belek kanî Şêx Seîd ew çavên belek. Ne bihîstiye? Belê. Yanî di gelek cara navê Birca Belek di Em bêjin di helbesta de, di stranê kurdî de, di nav gotinê pêşiyan de Birca Belek dibûrê navê derbas dibe. Belê yek kedîz binivîsim. Ya ku bike nivîs û qelem. Nikare bike. Mertal, Şûr û Rim. Belê, dibe ya ku bike nivîs û qelem, nikare bike mertal, şûr û rim. Belê, maneya vê çi ye? Mertal çi ye? Mertal ez binivîsim ji we re. Mertal, bi tirkî dibêjin kalkan. Yanî di herba de, di şer de wextê ku ew ji ber ku xwe biparêzin tiştekî dine ber xwe, desta digirin, destê çepê digirin, bêjine wê re mertal. Belê, şûr, hûn zanin belkî, şûr. Kılıç. Kılıç. Şûr em zanin rim. Kılıç. Rim jî mizraq. Rim, mizraq, şûr, qiliç, mertal jî tirkî qalxan. Belê, ya ku bike nivîs û qelem, nikare bike mertal, şûr û rim. Çi ye maneya vê? Kerem ke. Yani tiştê qelem dike, tiştê xwendin dike, ew mirovê bixwîne, binivîse, cuda ye mîna ew kê însanê mirovê tew nexwendî, tew tişt nedî. Loma yanî tiştê qelem bike, tiştê aqil mantiq bike, şûr û rim û ew nake yanî. Belê, yanî em karin bêjin şûr û rim û mertal sembol in di vir de. Em sembola çi ne? Ya şer in. Ne ya şer û qirên in. Lê belê nivîs û qelem çi ye? Sembola ilm û zanînê ye. Yanî însan bi zanînê, tiştê ku tu bi zanînê bikaribî bikî, tu nikarî bi şûr û mertal bi şer bi şer bikî, ne wê? Yanî bi kuştinê, bi em bêjin bi parçekirinê, bi hêzê Tu gelek tişta nikarî bikî ema bi ilm û zanînê tu rehet dikarî bikî. Ha tirkî de dibêjin çi? Kalem kılıçtan keskindir. Yani ma bi rastî jî qelem tûjtir e? Na. Yani maneya wê ilm ji kuştinê, ji xirakirinê, ji şer çêtir e, bi hêztir e maneya wê. Belê yeke dî binivîsim. Ku Xwedê yar be, bila şûrê te dar be. Belê. Kî dixwaze vê bêje? Ku Xwedê yar be, bila şûrê te dar be. Kerem ke. Yani îmana mirov tam be, yani baweriya Xwedê bike. Bila şûrê te der be. Yani Xwedê alîkariya te dike. Erê yani karê te rehet be ne weye. Yani ku Xwedê yar be yani çawa yani ku tu rast be ji Xwedê re be ku tu em bêjin di rêya Xwedê de be tu Xwedê Teala hevalê te be ne weye. Ku Xwedê Teala hevalê te be ew tu heval bin ku şûrê te der jî be ti zerar ji te re nîne tê dîsa bi ser bikeve. Şûr çawa ye normalde an hesin an pola ye ne weye. Şûr yan yan çelîk e yan demir e. Yanî ne bi dar e, bi dar şûrê te dar bê ti zerarê nade ti kesî na kêrê ti îşê te nayê. Lê dibe yekî ku însanekî hevalê Xwedê be yan jî Xwedê hevalê yî be, bi Xwedê re yar be, bûyerê şûrê dar jî bê, ti sîleh û çekê yî nebin jî dîsa ti pirsgirêkê wî înşellah çênabin ne wê. Yanî dîsa karê wî wê bimeşê. Yanî ji vê derê li ser qenciyê û rastiyê sekinî. Yanî gotiye însan divê qenc be û rast be, bi Xwedê re heval be. Belê yeke dî. Şemo ne cotker bû. Xwedî çawa bû? Xwedî lêvekar bû. Belê. Şemo ne cotker bû, xwedî lêvekar bû. Çi maneya wê? Lêvekar çi ye? Lêvekar çawa bêjin? Lêvekar. Em karin bêjin rîcacı an jî dünden razı bêjin. Tirkî dünden razı. Lêvekar. Tên dibêjim em lava ji te dikin. Lêvekar û lava ji eynî kokê tên. Em lava ji te dikin yanî em rica ji te dikin. Li vê derê maneyê piçikî cuda ye. Yanî yê ku ji berê de razî, ji berê de yê qayil bûyî ji wê re dibêjin lêvekar. Çi ye maneya vê? Şemo çi ye hûn zanin? Şemo. İsim? Nave. Nave. Nave lê li vê derê bi mecazî ji bo yî ga gotiye. Ha. Belê. Yani li vê derê şemo em bêjin bi mecazî. Şemo em bêjin mecazî ga. Gotiye çi ga ne cotker bû. Yani ga cot nedikir, nizanîbû cot bike. Bê çi xwedî lêvekar bû. Fêm kir maneyê wê. Yanî ji bo hincet e. Yanî însanekî tembel yê jî em bêjin bêsemax, bêkasûlî dibêjin tembel û bêsemax ji bo wê wa dibêjin. Yanî însanekî bêsemax e naxwazê bişuxile î tembel e. Îdî hinceta xwe dike çi dibê gayê min nizanê coht bike ez ji ber wê naşuxilim. Yanî bi rastî ew bi xwe naxwaze bişuxile îdî gayê wî jê re dibe hincet. Dibe bihane. Dibe mane. Dibe mane jê re. Ez ji ber wê yekê dibê çi yekî ku însanek nexwazê Îş bike û piçikî hinceteke wî jî hebe, dibêjin çi? Dibê Şemo ne cotker bû, xwedî lê vekar bû. Ne wê? Ne Hesen? Hesen. Belê. Yanî we ev nebîstibû hîç? Na. Belê ez karim bêjim peyveke xweş e. Yanî wextê ku te dî însanê ku coht kirin ji gayê xwe re digotin Şemo an jî gayê Şemo. Vê nake ew mecazî bi wê manê tê gotin. Em zanin ku cohtkirin jî di jiyana Kurda de gelekî cihekî girîng digire. Belê. Yeke dî ez binivîsim. Neke lez tê zimanê xwe bikî çi? Gez. Gez. Belê. Peyv ne û nizan hene di vir de. Gez nizan çi? Gez. Isırmak. Gez binivîsim. Gez ısırık. An jî isirmak em bêjin. Isirrik. Yanî li derna dibêjin ges kir yanî isirdi. Li derna jî dibêjin dev kir. Dev kirin. Li derna dibêjin dev kirin, li derna jî dibêjin ges kirin. Mesela dibêjin min gezek li sêvê da. Ewê dî jî dibêjin me sêv me sêv dev kir. Dev kir. Ne wê? Gezek li sêvê da. Belê neke lez, lez jî em binivîsin. Lez hûn zanin çi ye? Hızlı. Hızlı. Acele. Lez. Acele, Acele an jî hızlı. Belê. Acele. Neke lez tê zimanê xwe bikî gez. Ziman nû zanin dîl, tirkî. Belê. Çi bû mana vê? Kerem be Hesen. Dema ku mîrov bi lez karekî, îşekî bi kar bîne se ê zimanê ê zirarê bi xwe de. Ê zirarê bi xwe de ne wê? Yanî bi tirkî dibêjin çi? Acele îşe şeytan qarişir. Em karin bi şeklî bi mane bikin. Yanî meala wê ew e. Belê, yanî bi ecele, îşê ecele xirab çêdibin. Yanî îşê ecele li gor daxwaza em ho, li gor meqseda em ho bi dawî nabin. Maneya vê ew e. Yanî di karê xwe de hêdî hêdî karê xwe bike, ecelê neke. Ama yê ku li vê derê tê bal kişandin, Belê. mîrov doğrudan zirarê diya xwe yanî. Belê, didê xwe, didê derdora xwe, digir. Erê, yani li vê derê malûma erê bi ser zimanê xwe gotiye. Belê. Yeke dî. Nan pir, pîvaz pir, gelo çima mir? Gelo çima mir? Hûn dibêjin çima miriye? Tiştekî min zan heye. Av tune loma. Av tune belê. Belê. Yani pîvaz çi ye zan? Pîvaz. Mamoste. Soğan. Pîvaz soğan em binivîsin. Di vê gotinê de yani her tiştê ku însanê ku her tiştê xwe hebe jî yani seb îlla bû sebeba wê mirin ne gerek e yani. Belê. Yani ew ê bi tê wê manê em karin bêjin. Yani însan xwarina wî jî hebe, vexwarina wî jî hebe, her tiştê hebe jî dîsa ê bimire. Yani sebebeke mirinê illa çênabe yani. Yani bu kêmaniyê mirin. Belê. Yani mirin ne ji kêmaniyê tê yani her kesê bimire. Yani tu kes ji mirinê xilas nabe. Tê ku nanê te hebe jî, xwarina te jî hebe jî, tu zengîn jî bê, tu maldar jî bê, çawa jî bê tê muheqeq rojekî bimire. Êdî em karin vê dê biçikî bala me kişan li ser nan û pîvaz ne di jiyana Kurda de an jî bi axlebe ji diya Zaza de qedrê pîvazê zehf e. Yani wek ku bê li gor yekî nezan Dibe ku însanek nan û pîvazê hebe gelek nemirê. Ne we? Yani ew qasî hêja ye ji bo jiyanê, ji bo heyatê nan û pîvaz ew qasî bi qedr e. Belê. Ez borî yeke dî peyveke dîn bêjin. Ne şeytên bibîne û ne lanetê lê bîne. Belê, ne şeytên bibîne, ne lanetê lê bîne. Çikî eşkere ye ne maneya wê dibêjim qey. Yani tiştekî nexebite ganî tê gotin fêhmkirin. Tu bê çawa dixwazî wilo fêhm wilo bide fêhm. Yani ne tiştek karşiya tiştekî bide ne jî bela xwe bûne. Yani ku tu zanibê tiştekî bi zerar e, ne wê ku tu zanibê tiştekî ne ne baş e, tiştekî xirab e, heye ku zerara te jê hebe, zêde têkilî wî karî nebe. Ne wê ye. Deqene di dawiyê de ew encamê wî newne serê te. Yani wextê ku tu xwe li navê heriyê bidê tê bilewitê, laşê te, cilê te qirêj bibin. Ne wê ye. Ê xwedê tu wê zanibê xwe ji heriyê, xwe ji tişta pîs, xwe ji tişta xirab dûr bigire, zêde baskî veneçe, nêzîk nebe. Ne wê ye. Ji ber vê yekê, yanî ji ber ku şeytan jî em bêjin temsîla neqenciyê ye, ne wê ye. Yanî şeytan însana ji rê derxê, ê dibê ne şeytên bibîne, ne lanetê lê bîne. Mamoste ve got ve pêş gotina di civakê de ecaba her roj tê gotin. Her roj nayne rojek têne gotin yekî ne. Yani Numa de ci toplumê de di heyata me de ez vê merak dikim. Belê. Dê va karê me belkî va ku pêş gotina belkî gotina xwe dibêjin ama Tu nabêjî. Ama neslê niha vê pir nabêjin. Belê me di serî de jî me bas me behsa vê kir. Yanî ez bêjim mesela dê û bavê me em bêjin dê û bavê ya kalikê me bapîrê me bi piranî yanî em bikarin bêjin 90 99 belkî ev peyv bi kar tanîtin yanî gotinê pêşiyan her dem digotin zaten bi wî şeklê heta îro hatine. Yanî em bêjin gotinê pêşiyan yê Kurdan yê ku ser kitêbê hatin nivîsandin belkî 50 sal dîroka wê nîne yanî. Em beriya niha 50 salî bi 100 salî di Kurdî de ewqas peyvên pêşiyan gotinê pêşiyan nehatine nivîsandin. Lê belê îro ev qas peyv hene çawa hatine? Hemî bi devkî hatine yanî bi devê însana bi gotinê hatine. Lê belê ji ber ku di jiyana me de piçekî Kurdî li paş maye em çêtir bi Tirkî diaxivin di navbera xwe de. Ji ber wê yekê em dibê qey ev gotin nayêne bikarin. Halbikî ê ku zanibin, ê ku zimanê xwe baş zanibin û baş diaxivin va peyva baş bi kar tînin. Cîwanê niha ama va got pêşgotin nika. Erê yani rast e. Yani em hemî kesî nabêjin ama. Çawa va cîwanê niha van va pêşgotinê bielimin ez vê merak dikim. Tu çawa bielimin? Ya kitabê bixwînin bi kurmancî. Kitabê bixwînin. Karin li bername me guhdarî bikin. Ez karim bêjim ku insan bi kurdî biaxivin her dem yê wa gotina jî bibînin. Nav gotinê de wê derkevin yani bi izna Xwedê. Lê belê divê pêşî mirov bi zimanê xwe biaxivê. Belê yeke dî. Newroz xelas bûn xelas bûn dawa dawa û doz me dît herî Me dît herî? Nedît toz. Goçin Newroz xelas bûn dawe û doz, me dît herî nedît toz. Yani peyv nû nizan hene navê de. Herî? Herî çamur. Çamur. Toprak nabêjin. Toprak çünkü dibêjin çi? Ax. Ne weye? Herî me got. Herî çamur. Yani bi hema ferqa herî û yan jî çamur û topraqê heye ne weye Hesen? Tabii ferq heye. Topraq an jî ax ziwa ye, herî şil e. Ne weye? Belê. Me got herî çamur. Dibêjin çi Newroz, xelas bûn dawa û doz, nedît herî, na me dît herî nedît toz. Mana vê çi ye? Yani Newroz çi ye? Yani Kurdiyên dibêjin çi Newroz û sersala dil e. Kengî bi xêr tu bê bihar dê li stranekê de dibêjin kerem ke ciya. Yani bihar tê, bihar wer ez wer fehm dikim. Belê. Yani wextê bihar hat, yani Newroz hat û sersal hat. Herî xilas dibe. Ev eyd e ji bo Kurda cejn e. Dawa û doz û ew tiştê wilo xilas dibin. Xeyd û nexweşî û em bêjin tiştê civak ne baş, ne insana de dirabin. Tişta baş, tişta xweş tê meydanê. Belê. Belê. Ez ê peyveke dawiyê bêjim û em ê bername xwe xilas bikin. Bila yeke dî. Bêjin ne feqîrê ne feqîrê çawa pozbilind. Ne feqîrê pozbilind. Ne mêvanê mal li gund û ne mêrê jina xwe dipesinîne. Belê, me got çi? Ne feqîrê pozbilind, ne mêvanê mal li gund, ne mêrê jina xwe dipesinîne. Ne di kurdî de hûn zanin neyîniyê didê nîşandan, maneyeke neyînî, maneyeke olumsuz em dibêjin tirkî. Maneyeke olumsuz tê diderxê. Ne feqîrê pozbilind, yanî feqîrê pozbilind ne baş e. Çima ku însanekî feqîr û pozbilind bê, yanî qure bê, kar nake, karê em bêjin zehmet nake, yê yekcar feqîr mênê, yê birçî mênê, ne weye? Yanî însanekî feqîr bê, gelek ne pozbilind bê, mitewazî bê. Ne mêvanê mal li gund. Mêvan jî ew e baş e ku ji dûr ve were. Ne weye ku ji welatekî dûr were, cem me li mala mirov mênê baş e. Lê xwedê ku mala wî li gund bê, ne baş e. Yanî ku mêvan mala wî li gund bê were mala te bê mêvan, ew jî ne xweşik e û ne mêrê jina xwe dipesinîne û di dîsa ew zilamê ku pesnê jina xwe dide, pesnê pîreka xwe dide, ev jî ne baş e. Yanî nav kurda de ev her sê zilam ne baş. Mamoste dipesinîne em dikarin binivîsin. Dipesinîne, pesinandin em ê bêjin. Yanî bi nav bi nav bi nav şeklî pesinandin em dibêjin çi? Övmek. Övmek an jî övünmek. Belê. We baş fêm kir Hesen? Fêm kir. Yanî em ê ji vir pêde di jiyana xwe de bi kar bînin nav gotinê xwe de. Ne Hesen va gotinê pêşiyan de qene belav bibin her kes fêm bike. Belê. Belê hûn tiştekî bixwazin bipirsin heye? Na mamoste. Em niha wextê me xilas bû. Em karin bêjin dîsa gotinê pêşiyan pir in yê Kurdan. Em ji we jî û ji temaşevanê xwe jî ji gelê Kurd hemiya jî em dixwazin ku em pêşniyar dikin, em şîret dikin ku gotinê pêşiyan bixwînin ji derna jî ji derna peyde bikin û bielimin leqena zimanê me xweşiktir dewlemendtir bê. Belê. Belê temaşevanê hêja em di vê dersa xwe de jî li ser gotinê pêşiyan yê Kurdan sekinîn. Weke me gotî belkî em nikarin hemî gotinê pêşiyan ji we re bidine zanîn an jî naskirin lê belê me gelek Em li çend gelek li ser çend gelek peyvê xweş sekinîn, gotinê pêşiyan yê kurdan xweş sekinîn. Bi hêviya ku gotinê pêşiyan di nav civaka kurda hemiye de belav bibe. Înşallah em ê li vê derê dersa xilas bikin. Heta bernameyeke dî bimênin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.